Apo, helbestek bêdawî Apo, strana azadî Apo, helbestek bêdawî Apo, strana azadî Apo, buhara dilê me yî Apo, hebûn û jîna me yî Apo, buhara dilê me yî Apo, hebûn û jîna me yî Apo, tu xorşîdê xawerî Apo, pêşaheng û rehberî Apo, tu xorşîdê xawerî Apo, pêşaheng û rehberî Apo, îttihadê xelqayî Apo, tu mîladê azadî. Zêde em dikarin bêjin sê sedsalê vê yê dawî em bi Kurd hema hema ber ve tunebînê ve diçîn yanî eger rêbertî an jî felsefa PKK de neketobe na em jî bi rastî jî em e ne kêmî vê miletî ku piranî hin dabîne hem alî nasname û hem alî wek civakbûn em diqedîn yanî kêm zêde yanî serok vê dibêje na lêgerîna wê ji destpêkê de meselen zaroktiya xwe de heta heta gihîşt merheleyê ku êdî heta meselen piştî partî ava kir yanî dixwaze me re bibe dîsa jî hîn lêgerînê min heye yanî ew ew têrbîna min ji bo ez bigihînim meselen xwe bigihînim nasnameyê civaka xwe ew lêgerîn berdewam kir heta serok temam jî dike heta dema meselen Îmralê jî vê temam dike jî dibêje yanî. Tê fayde dibîne na mîna hero em piraznama seroketê dixwînin. Em em di pêkanînê de afra em ava dikin, em tişta diafirînin lê em wek heyî tenê amûrê bikaranînê ne. Heger tenê em amûrê bikaranînê ne demekê ciyanekî ji me re hatiye resimkirin em ji duê ciyanê de dimeşin. Şaş, rast, çawa ye em dimeşin. Ev jî însan di ciyana xwe de duê mîna robotike esnane. Tenê amûrê bikaranînê ne. Li ber wê jî em nikarin meselen çima ha di di felsefa netewa demokrat de piştî haqqa sal ha mesela heval Şêrî behsa ew ê kir. Eno însanê ku derve ji me pirtir, me baştir me dibînin. Encamê çi ye? Çima em xwe nabînin? Sedemên ku me çima nikanî di felsefa netewa demokrat de em bigihîştina cewherê wê. Sedem çi ye? Ji ber ku em mîna bînin mîna bexbexak ten em bi kar tînin. Yanî peyvin em hifiz dikin em bi kar tînin. Hem di felsefa netewa demokrat de lêgerîna wê, tehlîlkirina wê, seroketî di vê mijarî de çima ev gotî, çima ev gotî, çawa seroketî gihîşt astekê ku hemû tiştên wisa tiştên şaş red bike û tiştên rast jî rasttir bike û ava bike li ser wê bingehekî rêxistinî û gihîşt astekê ku partîbûn ava kir. Ne ji ma partîbûna hatiye avakirin ji te bê zanebûn nabe. Bê ku tenequdiyên ku di ciyanê de nayê avakirin tiştên wisa. Encamê wê de dibe em jî di xeta felsefa seroketiyê de em çiqas kanibin netewa demokrat di manedayînê de em bigirin dest, em em pêk bînin. Netîce siyaseta ku em bêjin siyaseta qirêj ê ku çar perçê Kurdistanê li ser gelê Kurd anê meşandin, nehiştin ku Kurd Kurd çareseriyê ne ji xwe re bîne, ne ji civaka xwe re bîne, ne ji netewa xwe re bîne. Yanî Kurdekî bê bêaqil hîşt, bêrih hîşt, cesed tenê heye. Ew Kurda Rêber Apo di wê merhelê de derdikeve. Di wê merhelê de ku kes dikane yek axaftineke Kurdî bike, ne hîn tu werê doza gelê xwe te eşkere bikê. Niha meselen serok behsê dike divê destpêkê hereketê me hunermend tevlî bûn. Hunermend û şêr musîqîn divê. Ê yê me ez zanim tevlî pêkî bûn manê kulomkî. Bi kulomik koma berxwedan, bi kulomik şivan perwer destpêkê da. Tevlî bûn. Çiqas rolê fem pir e. Na we behsê kir serok dibê min kurdetî çû kurdetî noskirî divê destpêkê min kulomê Meryem Xanê da noskirî. Pişt re kulomê Arif Cezrowî û Hesen Cezrowî êskî orom bîstî. Ya bi berê hebîne mena xwe, berê hebîne kurdetî işte eşiya wekî. Gere insan kî demê ku xwe vegerê merhele tê ro derbas bûye, em kî do merhele ro derbas bûne. Me kî tenaqudot me re çêbîne. Bes me emelî nikunî wek serok bikin. Serok emelî pir kir. Holî nazarî de em diyo ferqê dirin me nikunî bikin. Rêbertî dibê min dît ku yanî rengê ku meral ber xwe de yanî ber li ber xwe bide û li hember jiyana heyî û rastiya heyî dikanibe bedîl bibîne bêtir di dîn de yanî hinek tişt hebîne hewle dikir. Lê dibê min çiqas li xwe di dîn de kûr jî kir car din tenaqudek û pirsgirêka yanî rastiya xwe heqîqetê ya yanî ku ez lê digerim wê çi bê li ku ye çawa ye ev îlah ev xuda ji min re yanî bibû pirsgirêkê mezin. Rêbertî dibê min dît ku yanî tevgera min ya em bêjin a zarokî û a civakbûnê û a siyasî digîne ku rêbazekî nû dema ku fikrê sosyalîzmê dixwîne. Ew lêgerîn heta em bên em gihîştine çareseriyê netewa demokratîk. Ew netewa demokratîk ji civaka Kurd re yan jî tevahî civaka Rojhilata Navîn bibe çareserî ji êşê civakê derketî. Demê mesela em bên hevalê me behsê kirin ji huner. Huner berhema ku civakê. Bixwaze nexwaze gi stran dibe, gi wêneyek dibe, gi çi dibe berhema ku civakê ye. Ji ber wê jî wextê demê seroketî divê dengê aramê dikiran êşê civakê ye. Ew huner çiqas ji hundir civakê derketibe ew qasî jî kare bibe muxatabî civakê. Na em bên demê dibê di her civakekê muxatab bike çi qatê êşê wê civakê nas bike dikare li gorî wê êşê civakê muxatab bike ew qas tê têkevê dilî wê civakê. Ji ber wê jî girîngiyê him hunerê ji vir tê him netewa demokratîk jî ji wê êşê civakê derketiye bibe çareserî. Ji ber wê jî tevahî civak mesela bên demê em xwe di netewa demokratîk de dihînin demê em dibên wê netewa demokratîk ji carna î Em divê netewa demokratîk wê bibe çareserî. Kesî ku netewa demokratîk rast nas nekiriye yan jî kûrahiyê wê felsefê nexwendiye, neketiye nav, car pê ew xeyaleke ki çi ye, felsefeyeke wê pêk were, wê pêk netê. Ji ber ji hundir civakê derketiye wê bibe çareserî, wê bibe hel. Ji ber wê jî ser navê wê seroketî kiriye lêgerîna çareseriya netewa demokratîk. Apo helbestek bê dawî Apo strana azadî Apo helbestek bê dawî Apo strana azadî Apo buhara dilê me yî Apo hebûn û jîna me yî Apo buhara dilê me yî Apo hebûn û jîna me yî Apo ya thewret cemelî Apo ya raîd selamî Apo ya thewret cemelî Apo ya raîd selamî Apo. Navê min Şêrîn Reşîd e. Ez yek ji endama Akademiya Zanista Civakî ya Rêber Apo me. Zetê em wek wek kom yanî heftê carekî em kom dibin nêzî dew dew du kes dew du du dew sê em pirtûkên Rêbertî dixwînin. Me zetî derbarê pêvajoyên niha em rewşê niha ji bo ku em baş bikanibin binirxînin me beşekî ji pirtûka pêncemîn me girtiye dest ew jî beşa KCK'ê em niha dixwînin. Mesela yanî armanca me ji xwendinên pirtûkên Rêbertî rastî jî em yek pêvajoyê nas bikin pêvajoyê niha em wek Kurd tê re derbas dibin ser asta Rojhilata Navîn ser asta dinyayê. Em çawa bigihînin bi şêwazekî bikarin bibin hêzekî çareseriyê di vê demê de. Yanî dema tu pirtûkên Rêbertî dixwînî rastî jî ew mirov dikanê bêjê bêtir mijarê guhertinên zihnî yê mirov dide pêş. Ew jî yek armanca me ye wek kesa ye. Yanî em bikaribin ji bo mirovên demê pêş mirovên ku bikaribe projeya netewa demokratîk pêk bîne ev kesayet bê avakirin. Ew yek sereke em digirin dest. Yanî ji bo rastî jî ji bo vê jî pir girîng e em wek jin destpêkê. Di vê mijarê de pir baldar bin. Em bikaribin pirtûkên Rêbertî yek bi yek bigirin dest. Yanî ez nabêjim pênc an jî çar yanî an jî sêyemîn pirtûkên Rêbertî bi giştî em bigirin dest ji xalê destpêkê de heya xalê dawiyê ku niha Rêbertî rê kiriye ew girêdayî em bêjin aştî û civaka demokratîk rê kiriye. Em bikaribin rastî jî wek jin bixwînin û nas bikin û fêm bikin. Heger em bikaribin nas bikin, bixwînin û fêm bikin em ê bikaribin xwe jî û derdora xwe jî kêm zêde yanî nas bikin û bikaribin xwe azad jî bikin. Yanî ber berêyekî azad ve biçin. Navê min Reşîd e, Reşîd Ehmed ji Efrînê me. Em demeke va komîtê de me cihê xwe girtiye. Helbet parazname dixwînim. Parazname jî ya pêncan, beşa şeşan. Erê. Helbete di vê beşê de daha zêdetir Rêber Apo behsa çareseriyê dike yanî çareseriya yanî KCK'ê îro ketiye dewrê. Bi rêya KCK'ê em kanin hemû yanî perçeyên Kurdistan û siyaseta Kurd Rêber Apo xwestî di vir de kom bike û çareseriya wê yek yek dînayî. Ê tiştê me ra fêm dike yanî ew me jê nas kiriye demek du rê Rêber Apo dîne. Rêyak eno dewlet jî qebûl bike piştî 50 salî ji tekoşîna leşkerî û ji her milan de êdî westandin çê bûye. Divê em derbas qonaxkî bibe û heger qebûl nekir dewletê wê çanê em mecbûr e rêkekî tekyalî bigirin û bimeşînin. Ê ji bo ciwana jî di vê merhelê de daha zêdetir ciwan yanî xwe ji bandora bandora nîzama global ya resmaliya hedasê resmalî hêrû li ser ciwana bandor kiriye em kanibin yanî ciwan xwe ji vê biparêzin daha zêdetir bi fikr û felsefa Rêber Apo ya çareseriyê. Ya ku ev civak bi hewceyî çareseriyê. Ê di wir de rola ciwanan pir pir girîng e. يا ثورة الجمال أبو يا رايد السلام أبو يا ثورة الجمال أبو يا رايد السلام أبو شعاع في العلالي أبو يا روح القلب الدامي أبو شعاع في العلالي أبو Sureya Mistefa, endama Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji Efrînê me. Em niha parêznameyê Rêber Apo yê pêncê dixwînin. Demê ku hîn em li Şehbe bîn, berî vê yanî salekê me dest bi xwendinê vê pirtûkê kir. Wekû grûp ji 15 kesa hat avakirin û me dest bi xwendinê pirtûkê kir. Piştî ku ji Şehbe em darê zorê koçberî bi derê bîn herêmên Rêveberiya Xweser taybet li Qamişlî dimînin. Piştî du heyva carekî din ev grûp yê Efrînê me xwe komî hev kir û me xwest ku em berdewam bikin xwendinê pirtûkê û hev nêzî du heyv ne dîsa carekî din em pirtûkê xwe dixwînin. Bi rastî çima em israr dikin ku em pirtûkên Rêber Apo bixwînin û taybet jî parazname yê pêncê ji ber ku hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn, hemû pirsgirêkên civakê Rêber Apo yanî baş tehlîl kiriye, nirxandiye û hemû jî bi xetên zirav şirove kiriye û çareserî hemû di vê pirtûkê de hêdî hatî dînandin. Taybet jî wek projeyê netewa demokratîk û yanî bendên wê ku çawa em pêk bînin. Zaten hêviyê me hîn ku her mezin bî jî manifestoyê yê şeşê ku di vê demê de derketiye ku projeyê aşitiyê Rêber Apo yanî dest pê kiriye. Ew jî carekî din kombîna hêzê civakê ye. Carekî din xetmandinên civakê, xetmandina Rojhilata Navîn, pirsgirêkê ku hîn zêdetir fere bîne, heymane ku carekî din dixwaze perçekirina civakê çêke, carekî din Rojhilata Navîn perçe bike, hêdî Rêber Apo di vê manifestê şeşê de. Hêdî hemû pirsgirêkên heye çareserî di vê manifestê ye. Ji ber wê jî bi lez em dixwazin ku em vê paraznameyê pêncî xelas bikin heye ku em kênibin ê şeşê jî bixwînin. Navê min Welîd Dingilî ye. Helbet niha me meşrûek dest pê kirî, meşrûa xwendinê pirtûkê di Rêber Apo. Yanî tesîra vê xwendinê li ser jiyana me çi dike? Şexsiyetekî ne ava dike. Ê avakirina şexsiyetekî ne di vê cografiyetê de çi pêwîst e? Şoreşekî zihnî pêwîst e. Rêber Apo behsa şoreşekî zihnî di cografiyeta Rojhilata Navîn de dike. Rêber Apo şagirtin ava dike, mîna mufekîr û feylesofa ava dike. Her şagirtekî wek Rêber Apo yanî ava dike ê kanibe cografiyetekî wek Rojhilata Navîn bi rê ve bibe. Xêr e di hindir zihniyeta vî de civakekî exlaqî polîtîk hatî avakirin. Ez banga xwe dişînim ji ciwanan re bi taybet ciwan. Xêr ciwan, ciwan li'enno amûd el feqerî ye, ê şoreşê ye. Ve ciwan pirtûkê Rêber Apo bixwînin. Heger ku tu dixwazî tu ciwan be, ciwanekî hezkirî be, ciwanekî aşiq be û nav û dengê te li her çar perçe dinyê belav bibe, pirtûkê Rêber Apo bixwîne. Abo pêşewey gelê hejar abo jiyan me jin bextewer abo pêşewey gelê hejar abo jiyan me jin bextewer abo.